So. Yara min bejin ziravê Ji te dikim Rad Heyatî Bawdîn ser çavê min kezeba mêvara we tev de xêr. Ha birayê min Riço ser çavê min kezeba min e. Çawa nî baş î kezeba min. Saweteke wan sar em di Êvara we tev de bi xêr û xweşî. Ez hêvî kim hûn tev de baş bin, tev de rehet bin. Birayê Raid, Raid Heyatî, Bawdîn, Şêx Xidir, Heval, birayê min î Hirço, Ezîzê min, ew jî ji TikTokê me hev dinas kir, Hêdan, Erko, Amir Elî, êvara we tev de bi xêr daxti du kom spî di TikTok. Ya balt balt. Wênek mişan. Xwedê kezeba min hevê kêlîkê di YouTubeê de ma birayê Hirço kezeba min. John gelek spas kezeba min. Ez çûm. Na bimîne birayê ez çûm. Willkommen. Merwan Kosa ser çavê min Luis ser serê min Luisê min. Suretek tala bi tol lêş. Wala nizanim. Yanî tu bêz halo bikim. Halo çê nabe xêr halo çû. Wala nizanim halo derê. Nizanim kezeba. Wala eyn xweyakê divêk bi qehreman bê qehreman jiyana bê bê we jî jiyana bê qurbana çavê wa. Rênas Kurdî ibn Kurdistan hûn tev de bi xêr hatin ser çava hatin êvara we demek xweş û geş. Ez ji we re dixwazim hêvî kim hûn tev de baş bin tev de rehet bin. Xal ich will dich gerne besuchen kommen. Bavê Bavê xal. Bawer bike xal, nema baweriya xal bi bavê xal tê ku bîne malê xwe. Xwedê qehreman reh tearuf kul beşer an terîq el youtube min esma resmiye el alem. Xebera te ya. Belê birayê Erço me vegerin tiktokê lê wek berê em naçine em dixwazin youtuba xwe jî de bin. Dilzar tu bi xêr hatî King Êzîdî Komm bitte wieder auf TikTok. Ja ja bald bald mach kein Gedanke. Birîdar Efrîn ser çavê hûn tev de bi xêr hatin. Du sollst eine bestimmte Zeit hier damit wir dann auch alle kommen. Birayê min evê got navê xwe kirî ez çûm. Kezeba min yanî wextê me kengî ya rihê min. Em nizanin dema me kengî vala bê. Em nizanin kengî xilqê me jê re heye. Carna tu rojê sax li malî Qasimê min tu bi xêr hatî Qasim Şingalî. Tu rojê sax li malî birayê min. Xilqê te nîna. Xilqê te ne ji tembûrê re heye tu lêxê. Xilqê te ne got herê mala hevalkê xwe. Te fêm kir îbo ser çava kezeb. Xwedê ya carna ewa yekîne guhek rabê çayê ji xwe re çêkê. Ev e mişkile birayê min. Û carna jî yek vala nabê. Yek xwazê lifekê vekê ji xwe re. Yek vala nabê. Youtube tausend mal bêsa ohne xeber. Ê ev e yanî youtube bi rastî jî ji vî alî ve çêtir e. Youtube xeber tê din, misxêf tê din, behdele tê dina, hetkandin tê dina. Yaw tiktok tiktok heşe bû bûye bûye jehra mirinê bûye kerxane tiktok. Hersê welekik her qonderek kurê qonderayê rabê werê xwe bikê tiştik. Got ti kes lê naeşînê jî û ti kes lê nanerê jî heya ti kesî jê ne jî gora gora bû suretê camêrkî danî piş xwe neyê me tenê. Ê xelkê û dinyaya alemê tev da. Deynên piş xwe û xebera bikinî. Ê wile sê welek kurê sê welek a. Ma diya te û bavê te ti neelmandin îhtîramê, hurmet nedan ber te, edeb nedan ber te ya bêexlaqê bêedeb. Ê vêce birayê min yan divê tu xwe bikê hevalê wan tu bersiva wan bidê. Zanê. Kurdekî Badîn, Qehreman Hast du mitbekommen was in Istanbul passiert? Was sagst du dazu? Birayê me ew zanko zanko. Ew zanko beriya çend roja got ku ber pkk 200 eskerî bidê min. Ez ê nava Stenbolê bomba bikim. Ev zanko, tilha zanko tê de ya. Ji wê roja ku ev ştexalî gotiya û ew bomba li wê dê peqiya, we zanko ser leyfa dîtiya. Ha vê ku Kurdistanê bistîne ya. Û min bi Rebê xwe kir we zanko li ser TikTokê dîtiya jingî va. Jina ji we re gotiye Selamu aleykum birayê min. Yanî wî ew ştexalî got berî çend roja û beriya du roja sê roja bombek li Stenbolê peqiya û zanko beriya 10 roja ev ştexalî got û ew li Holandaya tirsahaya winda bûye birayê min xwe winda kiriye. Evê got xwediyê got a got de ka ber ber pkk 200 eskerî bide min û teban pera jî wilo eyn hal wilo got teban pere jî lazim in bê pere çênabe pere lazim in têra min jî pera bidin min bê ma zê çi bi serê Stenbolê bikim. Vêca birayê min ev sûcê zanko a ew meqtaa vîdeoya wî ji min re bê. Ez ê wê meqtaa vîdeoya wî ji konsolosa Tirkî re bişînim li Hanover yan li Berlînê qurbana çavê we. Zanî. Ev hemû sûcê zanko a. Birayê min. Navê min Bêdîn. Bêdîn ser çavê min birayê min. A Bêdîn rast e bibûre. Min got qey Badînî ye navê. Û ni bi Rebê xwe kin wedîtiye şingî ve ji roja teqînê ve. Yanî li wê dê teqîn çêbû wî li Holanda bi xwe derît. Hesab bikin vê ca. Mîn hate zanko. Zanko yekî navî Ogla bû di malê de avakirinê Ogla. Navî rastî Eymen e. Birayê min navî birayê wan avakirinê Ogla a got şibihê van cewrikê ereba lo. Cewrik ew kûçikê guldûv cana harisiya konik û monikê wan dikirin. Ogla. Çavê min î dolçe kezeba min e tu bi xêr hatî Enwer Şêxo tu jî bi xêr hatî kezeba min. Vê cenabî Eymeno hatiye ser layfa xwe kiriye zanko. Navê min zanko e zanko. Yanî wek tu bê camia yanî unîverzîtêt. Xwe însan kî zane hesabê lê Rebbê wî ji qehreman êzî diçe. Ma Rebê kujanî ji wê cemaetê ji qehreman êzîdî naçe qurbana çavê te. Şebaş Welat Baran. Qehreman êzîdî. Ser serê min ser çavê min kezeba min. Dil dil ser çavê min dil dilî. Ez ê baxçekî çêkim. Xanima min tî bîne qehwe û çayê li ser destê xwe daniya û ji min re aniye birano. Carna yekê were ji min re bêje ê bi yaw te çûye keçikekî Yunanî ji xwe re aniya ma qey keçikê Kurda nebûn yanî Êzîdiya nebûn. Vê ji wan kesa re bêjim birayê min. Bêgoz next bidim. Bêgoz qelen bidim. Bêgoz dawetê çêkim ne wilo berxika min ê. Bêgoz zê û zêr û zeger bikirim. Devêm kir. Bê xelata amê, bê xelata mamê, bê xelata xalê. Bêgo nizanim Heta birayê wê tê newqa wê sê cara girê dê. Li ser derî û pişt derî û paş derî. Û li cem terembêlê û li ser kursiyê bû ku zavê bê vaqa tişta. Yanî heta ku min ev keçik nas nekir, 17 sala zewicî bû min zanîbû kevanî çi ne birayê min. Qehwa min û çaya min û taştêya min û firavêna min û gojmalê derkevim serî heta binî li min dinerê bê ma her tişt temam e ya na. Qurbana çavê min. Û belaş. Vê cavê ku ji min re bêjê, birayê mala ku xwişkek wa hebê heşa, bi hevaltî halo bikê min bê zewac û bê dawet û bê zêr û bê zeger û bê next û vîqa karî ji min re bike heqê wi heye. Em qebûl bikin ser sera û ser çava yanê lê wekî di ji min re nekin eybî. Her yek li mesleheta xwe û kêfa xwe û başiya xwe digerê. Te fêm kir. Kêm bike berxem televîzyonê dikim. Xweşiya te li kudê bê, serketina te di kudê de bê û başiya te di kudê de bê û mesleheta te di kudê de bê tê li wê dê bikê. Teban meslehet heye bênamûsî û meslehet heye tu şoxlê xwe bi serbilindayî dimeşînê. Bêje ne û mesleheta bênamûsî kêfa min ji mesleheta bênamûsî re nayê. Yek rabê xwe pîs bike, xwe bênamûs bike û çavê xwe ji her tiştî ji re bigire, oo de mesleheta xwe meşîn loma me çi jî. Kêfa min ji vî tiştî re nayê. Na na belê. Go mesleheta bênamûsî bê zê pêl wê meslehetê bikim ji min re ne lazim e. Şevê de aktsiyonik me meşand birayê me, aktsiyonik îstixbaratî ya alemî me meşand. Bi rastî zanê eine Frage, Können wir uns in Rojava eine Laleş vorstellen? Çima na kezeb a? Dolçê, kezeba min û zê dolçê xwe jî bikim mişrif. Dolçê xwe jî zê bikim mişrif, kanî, Moderator hinzufügen. Ava dolçê jî bû mişrif. Me aksiyonek îstixbaratî me çêkir birayê min. Gelkî bi ser ketî bû şikir ji Xwedê. Wek mesela zanko, mamoste zanko gotî pere lazim in, bê pere çê nabê. Te dît bi pera çêbû. Bira poçî pera bide me taban ê ber jinik te jî bînin zanko tu bê çi û ber xanîkî te ji Stenbolê ava bikin. Tu ji xwe re di xanî de rûniştî ba. Bê gelî xorta her xwe li vê dê bomba bike û her xwe li vê dê bomba bike û her xwe li vê dê bikuje û her xwe li vê dê bikuje normal. Û ez ê mala xwe rûniştî bim heyra camêrê min ê di camêrê jinikê de bê û ez ê li ser sênga wê bim ji xwe re û perê min jî hela di qesra xwe de me û ez ê ewa min re bidim û bimeşîm. Wek mesela şoreşa Rojavayek li ser Facebookê. Yekî got tim dayima wilo xweş dikir û ştegaliyayî wilo nermik bû wilo ew bû xwe welatparêz da hesabkirin qaşo. Rojkê telefonê dê me ya û birayê qehreman. Wela ez musteed im vegerim Rojava çima na? Min got xêr e ser çi esasî tê vegerê? Wela birayê min zê vegerim heger apoçî Terembêlkê bidin min, şifêrê min hebe û sê çar murafiqê min jî hebe û meaşkî baş bidin min, ez dê herim xizmetê ji welatê xwe re bikim. Ê min got wele bira û got apo çîz herim wê derê qurbana çavê te tiştê got tu xwe ez ê bidin min jî û hero jî jinkê bidin min, ne ez tenê zê vegerim bavê min jî ê vegerî. Zarokê min jî ê vegerin. Feqîra çil xwe din kuştin mêro wa bê harisa ji min re. Harisa û meaş û şifêr û terembêl û nizanim çi. Kuro ev ê sifra hazir in. Em gelkî kêfxweş bûn bi dîtina te çavê min î dolçe kezeba min. Sefhê parve bikin kezeba min ta sefha bilind bibe û mezin bibe. Berxa me û telefona min ji min lazim e delala min. Whatsappa wê çêbê? Whatsappa wê çê dibê berxem ke êdî. Ez ê niha reqem kê heger çêbû heger çêbû êdî berxem. Lê dê newlo. Tamam dengê wê jêl de berxem. Dengê wê jêl de. Ez ê reqem kê bidim we kezeba min. Dolce û û Qasim binivîsin kezeba me vê reqemê di komentara de binivîsin ji min re. Ji xwe êgo ne li Elmanya bê 0049 û êgo li Elmanya bê 0 tê 0 kê lêxê êgo ne li Elmanya bê 0049 1 5 1 6 sisê 5 8 sisê 9 dido 7 li vê reqemê xin kezeba min. Yekî ku bixwaze di rêya WhatsAppê de tevayî me bê. 0049 1 5 1 6 sisê 5 8 sisê 9 dido 7 Kezeba me. 0049 1 5 1 6 sisê 5 8 sisê 9 dido 7 Eywa. Ev reqema min ji bona YouTubeê ya qurbana çavê te. Yekî got bixwaze bi WhatsApp tevayî me bibe WhatsApp heya. Ev nimra min a YouTube e ne ya min a private a qurbana çava ne ya private a. Ev ne ya private a. Ji bo Elmanya Ji bo Elmanya 01 her bijî Dolce. Qurbana çavê we yekî got bixwaze me re bikeve nîqaşkê, bikeve ştegalîkê, bikeve gotinkê, karê telefonê bidê me, em bi hev re em bikevin guftûgoyê. Şîraz Beşar ez ê bidim te kezeba mal xas binivîse ez ê ya xas bidim te. Şîraz Beşar ev gelek sala li Midhesê. Heta li ser Roko êvar baş kezeba min. Eva Rokoyê min jî hat. Ew jî modexato eva sê modexatoyê min î esasî yê li ser TikTokê jî li vê de jî bûn modexatoa. Yekî got zimanê xwe dirêj bike bavêje zibalê. Li ber re li ber re wila Reqema telefonê binivîsin yekî got bixwaze telefonê bidê. Birayê min di komentara de reqema telefonê nivîsandiye di WhatsApp. Serêya WhatsApp hûn karin min re bigerin. Her bijî Qasimê min, Qasim Şingalî xaric Elmanya daniye. Ya dilê xwe ji min re bêja te ez kirim weke gêja tererarararam ez geriyam pir li dilê min nedî wek te rind û hêja. Ser serê min kezeba min Şîraz Beşar. Bi rastî jî vê TikTokê wilo kir birayê min. Rojkê di salê du hezara de American Diner me hebû. American Diner xwarina Amerîkî me firot li meqabilî Banofa Lerê bû birayê min. Li wê derê. Dengroj serçava dengê roj. Li wê derê bû vêce taliya heftiyê min a wektibê min a muzîka Carna rêgî, carna şlaksta, carna tiştê wilo min e anîn şixulê elmanî elmanî û wan şixulê efrîqî û tiştê wilo min e anîn a tê de muzîk lê dan live zindî. Û odek min jî hebû, cihê min jî tê de danîbû, min kiribû him bîro, him jî wexta ku ez dereng bimama di met'emê de, ez di wê derê bişixulîma, ez a li wê derê razam ji xwe re. Dora saet sê şevê ya min dî zilamik û pîrekek û xortikekek bûa re, xortikê cihêlî nûgihayî û du zarokê biçûk xwe dane ber ewa postê navê çi ye bilkona postê. Baran jî hebikî tê bi xwedê eyn van çaxa bû van dema bû dinya sara. Me dên dayê wilo şibên miletê me lo şibên Kurda, Êzîdiyê me wan, şibên wan wilo xwe dane ber wî dîwarî. Ez jî derketim jê ve min got ez ê çixareyekê vexwim. Wela çûm aliyê dîn şerayê min got êvara we bi xêr, got bi xêr û silamet û ser çava. Ma hûn Kurd in? Got erê wela em Kurd in. Hûn vê derê çi kin? Got bi xwedê em hatibûn mêvandarî. Got kurê me û kurê malikê li hev dan, em ahlê hev in. Got rabûn hev, got ji qehra me ji malikê basta. Got em derketin me got heyra me bavêjin banofê, em ê vegerin mala xwe. Kurê me û kurê we bela xwe ji hev venakin. Ê min got tirên çû saet şeş heftê sibehê tirên nema tê got ma em çilo bikin em ê li vê derê bin. Min got na bi xwedê hûn li vê derê namînin. Hingî jî zarokê min û ew jî ne li mal bûn bi rastî çûbû malbavana jinik ne bi xêr. Min got çê nabe werin zarok û bore na min çû birin malê li ereba xwe siwar kir û min birin malê û mifta derî jî min da wan bi tawisî melek bi tawisî melek ez derewa nakim rastî ez bêjim. Û min reqema teksiyê jî da wan min got belkî ez biaxirim belkî ez newim malê ji xwe re li vê reqemê xin teksiyê ê bînê we bê banofî. Wela roja di rabûbûn ez çûm malka xwe yanî bê tirs. Bê ku ez bitirsim, bê ku bê wela hin tiştên bidizin, bê ku bahweriya min şikestibê. Min di xaniyê xwe de tenê hiştin û ez derketim ez hatim. Vê ci li wê derê eyn li wê metamê jî carek di. Xortkî dihat, ew jî hat derengê şevê ya hat li cem me rûnişt. Wela got ma hûn kurd in me got erê. Min got ji ku derê tê? Got bi Xwedê nizanim ji ku derê tê min nema tê bîra min. Got bi Xwedê ez negiham tirê nexwe şev derma. Wê şevê jî me ew jî bir mala xwe, şevbêrka xwe me bi hev re derbas kir, me ji xwe re xwar û vexwar û em razan û roja dihat. Rûyê min gelkî spasiya xwe ji min kir. Got neşte bû ez ê şevder bimama. Te devê diriyê xwe ji me re vekir. Bê ku em tiştikî, fikirkî bikin serê xwe, em bê bê ino hatiye xerabûn kê bike, hatiye nebaşî kê bike. Vêje di vê TikTokê de ev behwerî şikênandiye birayê min. Tu wan tînê mala xwe, nanê te xwe, roja da bê mêha wiha bi jina te bikin. Ev qima bênamûsî ye birayê min. Yanî ev ji vê bênamûstir çênebûye. Ez çûme mala gelek biradera û min mala gelek camêra xwariye û vexwariye û li mala gelek camêra jî min çayek yan avek vexwaribî. Pîreka wî, ew pîreka ku hatî bi min re rûniştî, birayê qehreman tu bi xêr hatî, em gelkî kêfxweş in tu hatî mala me û xwarina me daniya, vexwarina me daniya, cih û nivînê me danîna, sibê rabûye taştiya me çêkiriye, qedrê mala xwe û kebanîtiya xwe girtiye. Çiqasî jî ez û ew zilamê ji hev de az bibin, ez xwe nayînim vê bênamûsiyê. Vê cevan bênamûsa wilo kir ku yek bahweriya xwe ji însaniyetê bişkêne. Xwe fêm kir birayê. Yanî wilo kir ku tu nema karibê însankî li mala xwe bihewînî, tu însankî li mala xwe razînî, tu nankî bidê beşerkî. Yanî bi rastî jî çendik li ser vê TikTokê hene. Ev çend roj e jê derketima, berî niha ku qehreman Êzîdî derkevê. Şerê bisekine. Ê qehreman Êzîdî derket bû gû heşa. Birayê min, bû gû. Yanî tiştik nema ku tê de çênabê. Hema bi kêmasî eqel şî ku ew şeva ku ew tişt bûyî ku ez li wê derê bûma min nehişt ew tişt çêbê, nehişt bigihê wî hedî. Yanî bahoz qedrê min girê, bahoz qîmetê min, ez ê bahoz re derketime. Min ê bahoz bisekinanda. Te fêm kir. Yekî ku bixwaze telefonê bide birayê min li ser WhatsApp ev reqema min. Yan min ê birayê Baran bisekinanda. Vê cihê jî dev ji fitneyê xwe bernadin. Sefhakê bela kiriya navê sefhê çi ye birayê min? Navê sefhê çi ye? Ez jî xewniya. Navê sefhê Meharet Kurdî nizanim çi tişkî wilo daniya. Qehreman El Êzîdî were mudahemet menzil Bahoz bi sîlah. Qehreman Êzîdî li dûv digotiya li dûv Ridwan na birayê min çima Ridwan? Ridwan ti cara xeber ji min re nedan û nadê jî Ridwan. Ridwan însankî şerîf e. Dinyayê de xeber ji min re nedana. Qehreman li dûv vê vîs welew qehreman haya qehreman jî ne li mala xwe razama haya min ji bayê felekê jî ne şev roja di ji xew rabû min got ev tişt bûye meqtayî vîdeoyê wan min dîtin dinya xera bûbû hengî telefonê ji min re hatibûn. Qehreman li pişta vî tiştî ya got bi ên û baran hicûm berdaya mala Baxoz. Daniye ba'd i'tiraf dilo el Êzîdî yanî piştî wî sermezinî serkir gotiye qehreman jî bi me re bû wexta ku em çûyîn mala Bahoz qehreman xwe ji TikTokê kişandiye. Piştî ku ez derketim ev qatiş çêbûne haya min ji bayê felekê din jî te fêm kir. Yanî illeh li dûv min in ku bixwazin tişta bikin stoyê min. Ê vêca mêrkê qûnek û mêrkê ji Xwedê re nelazim her kes karê sefhakê vekê û bi ser navê qehreman tişta parve bike û bela bike û qehrem tilha qehreman di vê dê de û tilha qehreman di vê dê de û qehreman serokê filan kes e û qehreman karê filan kes biseknînê û qehreman bêvan kes dimeşînê û qehreman pêv Ridwan heridînê û qehreman cemaeta xwe heridînê. Yanî. Ev gotin û û bênamûsî û ev kûçikaniya we heta li ku derê bimeşe. Hûn ji miazin ji ber ku rexnê li îslamê dikin. Herin şerê Sifûgê Şêx bikin, şerê Birûda Reşîd bikin, şerê Hamid Abdulsamid bikin, şerê bi hezara derketina Ereb ê ku nîqaş ê ku ne nîqaşê dike îhana îslamê dikin. Ev kurdikê fisilman. Yan jî hûn şerê min dikin ji ber ku ez dilxwazek ji dilxwazê Apoçiya me. Hûn aciz in? Ne hûn bê Apoçî zarokê we dibin û Apoçî malê Rojava xwin Yûsif a her şerê Yûsif bikin. Perê Rojava dixwin û nizam çi bi Rojava kirine. Herin wekî hûn mêr in. Herin heyfa xwe helînin. Deqakê. Ha kezeb. Wêtsabê bi xwedê di youtubê de me kezeba min di layfa youtubê de me. Ti çilo ti çilo kî? Wala jî malim kezeba min. Erê bi xwedê. Wer ceme? Elbanî ma wer me çayê vexwin. Were ti ez bê were. Were tu kirîvam were niya ehlen we sehlen te ve û kirîvam be. Ê baş e kezem. Ez ribik saeta di jê ji dê layfa xwe berdewam bikim û ez ê ji bo nawe bigirim. Ya ehlen we sehlen. Ê baş e rehê baş e oxil be. Ê kont kirîvam kirîvo hiye şet. Erê. Herin şerê wan bikin. Na birayê min. Bêje mişkila min ew e. Mişkila hinî hesûd di nav Êzîdiya jî de hene. Dibînin qehreman Êzîdî, qedrê qehreman Êzîdî nav Kurda de heye, di nav Êzîdiya de heye, di nav Mesîhiya de heye. Alem ejmikin, alem sûretê min deynin ser profîlê xwe, kêfa wan ji min re tê qurbana çavê we Stalînê min tu bi xêratî Stalînê min, çavê te maç kim Stalîn, kezeba min. Qîmetê qehreman heye. Xwazin xwe bigihînin rêza qehreman yan qama qehreman lê birayê min qurbana çavê we. Yanî nego zoswê xwe dim ez qurbana çavê we hemiçka me evê evê go piştgiriya min kin hûn hemiş min çêtir in. Hûn hemiş min bi xîretir in. Hûn hemiçik ha li ser serê min. Ez bi we hema. Got ne ji we bê, qehreman Êzîdî jî ne çavê we maç dikim. Birakê min î biçûk in, xwîşkê min î biçûk in, însanê camêr û însanê qenc got icma kin û heta ji min bê jî zêreya başî û ya qenciyê bidim ber we kezeba min. Bînin got alem ijekî kê, ê xwazin xwe bigihînin wek yekî, derecayekî, ê birayê min dereca Qehreman Êzîdî tu bikiyê, zanebûn jê re lazim e, ked jê re lazim e, dilkî qewînî mezin jê re lazim e, bêhna ferhî jê re lazim e. Ne got tu rabê wela tu bê wela Êzîdxan û Êzîdxan û min xîret kişand û Êzîdiyê bidin dû min. Yan Kurdistan û Kurdistan û ez bim welatparêz Kurdê bidin dû min. Na bira di ber re jî ef'al lazim e. Qewl û fi'l, gotin û kirin jî lazim e. Ezîz tu bi xêr hatî, kezeba min Ezîz Temo serçavê min, Ferîd Ezîn serçava kezeba min. Ez ê vegerim. Got vegeram ser TikTokê birayê min. Şertê min bi we re. Êdî ez ê dengê xwe şerî we bidim. Min mala guhdar êdî mala guhdar. Ev malayê misilman e henekê xwe misilman e. Başî. Min de biş TikTokê berdaye. Bêma malayê misilman e çilo li dûv min digerin û dibê hevalê qehreman vegere. Çima tu venagerê TikTokê? Qurbana çavê wan. Silav û rêz hel ez dayê tu çawanê tu başê TikTok bêk te nexweş e lazim tu bi zivirê. Ez dengî hemiçkî dernayexim ji ber ku bê ewa wî te diya bê TikTok bê te nexweş e lazim e tu vegerî. Qurbana çavê we min çi jê re gotiye. Seydayê Guhdar, Êvara te bi xêr Seydayê Guhdar, tu çawan î, tu baş î, gelek spas ji bo na piştgiriya te Seydayê Guhdar. Bi Xwedê min saha ji te re berda Seydayê Guhdar, be ji te re bê û cihê min jî ji te re bê û ber muşahidînê min jî ji te re bin û tu jî insanekî mehbûb î, bawer bike bêyî te jî nexweş e. Rast e em dînî in. jî û siyasiyên jî em li dijî hev in û li dijî fikrê hev in. Lê bawer bike ê wek te cihê wan jî xwe heye û cihê wan jî heye û gelek caran bi rastî min dev avêtiye te jî û lê gelek caran jî min gotiye kêfa min ji mala guhdar re tê û gelek caran jî min gotiye sebra me bêyî mala guhdar nayê. Rastî bêjim dinya xweş e wexta ku Eşkal û elwanê gul û çîçek û sosin û beybûn û rîhan û û zevî û mazevî û çîmen û her tişt di nav de hebî. Dar û bistan û ber û mêrg û newal û çiya Tedî dinya bi hal û xweş e kezebab. Bêca her yek jî şiklik ye û her yek jî dewrek xwe meşînê. Çavê te maç dikim û ez li te pîroz dikim cihê xwe û ber cihê min ji te re bê Seydayê Guhdar ez serketinê ji te re dixwazim li nava TikTokê kezeb. Ber cihê min ji te re bê. Tu jî bilîze ji xwe re belkî tu jî xanîkî xwe bikirê Seydayê Guhdar. Tu jî ji xwe re bilîze belkî tu jî xanîkî ji xwe re bikirê. Min sefha xwe YouTube jê re şand birayê min. Min got e'lanatê sefha min a YouTube re çêke û min deng jê re şandine. Seydayê Guhdar, dikarî ji kerema xwe re e'lanatê sefha min a YouTube re çêke kezeba me? Hima di ku derê de pere werin ez ê pera bidim hev. TikTok bê, YouTube bê, ta sê çar xaniyê di bikirim Seydayê Guhdar ji kerema xwe re tu bi heqê navê wê Quran. Bela bike Seyda bela bike ta çend xaniyê di jî bikirim. Ez dengî pê naxim. Ez dengî şaxim nadim. Yani tişkê minî veşartî nine. Vêca birayê min got ez vegerham qurbana çavê we. Şertê min we çênabe ez tehediya de bixistim. Tevî karê min ne tehedî ne ez rabim rojê Ser tehediya hek yekî hat yekî wek hozan li min rast bû kezeba me yan yekî dihat yekî wek nizanim kê hat serê min li ber bilind bikin başî çiqasî ez biribhim Seydayê guhdar aciz bê. Xanî xanîk bi kiriye xaniyê di dua jî ta ez bikirim perê TikTokê bawer dike ya. Birayê min min got Seydayê Guhdar got çiye min telefon dayê. Min got Seydayê Guhdar min 103,000 euro te fêm kir. Min ji TikTokê derê xistiya. Min got xîlala çend meha. Min got va berê min li xanîkî ye û zêrim xanîkî bikirim. Perê TikTokê. Seydayê Guhdar xwe negirt, nizanîbû kengiyê bikeve TikTokê û bi kî re yê derbas bê TikTokê birayê min. Dawa xwe li hev dipêça birayê min. Na tehediyat li vê dê min kezeba. Baş e Qasimê min çavê min kezeba min. Nizanîbû ê çawa bê wela qehrema çûye xanîkî bikirê. Û ne bi Rebbê xwe kin zanê 103,000 euro di çend meha de ku derkeve ji min re. Zanê ez ê çi lê bikim ji metamê gelî bira. Ez ê devê deriyê metamê mifte bikim û ez ê cihê mêvana bikim stûdyo ji xwe re. Û rojê sê çar saetê xwe çaya min û qehwa min deynim ber xwe. Ne hewceye hevala min jî mir çêkê. Ez ê ekstra sekretêrkê ji xwe re bigirim qurbana çavê we. Got çarê di ber min re bê, lingê xwe dirêj ki min di ber layfê de lingê min bifirkînê, werê nava milê min bifirkînê qurbana çavê we. Çaya min çêkê delalim yanî bilmana qurbanê. Wilo ew re ji veneda min tişt negotiya. Yanî ne tu naxwazê sûretê te derkevê di layfa de. Mecbûr e sekretêrê ku lo xweşik hebê. Yê ku lo porzera gotibê ew bine ta dilê şêx û melayê misilmana û qewalê êzîdiya bêşê. Kezeba. A hevala min jî ew ê xwe halokê ewa destê xwe de şişwara bê ma çiya yanî zêr serê te. Pîrek jî bêaqil in cihê di bawer kin. Wexta ku yanî kê dora 11,000 euro heyvê û ni bi rebbê xwe kin 11,000 euro jekî re derkevê. Çi şixul jekî re lazim e? Hewceyê şixul e. Yanî ji wî 11,000 euroyî yanî nebê nebê heyvê ez ê 20 mala jî malbatê cangorî û şehîda ez ê xwedî bikim. Birayê min ez ê wan xwedî bikim ez ê ji wan jî re bişînim. Ez hemiçkî jî ji xwe re nabim bil mîsalo. Yanî çiqa xêr bê wilqa xêr ez ê bela jî bikim. Ê me di malbata me de, di xwîna me de wilo em xêrker in lo. Em naxwazin em tenê têr bin. Em dixwazin hin malbatik feqîr be, malbatik halê wan nexweş be, em dixwazin arîkar bin. Em arîkar bin. Xwedê birayê ez çûm, ez ê vêce bikevim Youtubê jî kezeba min. Ji ber ku ê TikTokê bawer bike bela xwe ji min venakin. Yanî hengî roj ne go telefona nade min, roj ne go min re naştalin, roj ne go vîdeoa bela nakin, roj ne go go menşûra ra go bên û vegera qehreman êzîdî dixwazin vegerin layfik go bibe behsa min. Bi rastî wê roja çavê wan maç dikim yek jê bi navê Esed el Kurdî û navê di nema tê bîra min. Zanko li wê derê bû Qasimê min kezeba bi na rihê min na na ez naxwazim hûn xwe gelkî wilo bixisirînin rihê min wexta ku bi tehediyata lîstin Ez 20,000 û 100,000 noqte ji we naxwazim kezeba me rihê min. Ne ne bes me wan kêlîkê ku min lîstin carê em birim hinta ciza hikmal me nebirin ji hikmê wan azim. Yek ji xwe re kêlîkê wan bikin yan carna bediriya ew qehbika bediriya qertimînî ku hat ez wî bixesirînim û tif bikim nav simbêlê wî berdimê carê. Zanî Şikir ji Xwedê pere ji min re nelazim in. Kezeba min ê me yanî met'ama me heye û halê min maşiye û şixulê min maşiye û xwe qedînim û xwe meşînim. Terembêla min heye û xanimik min a nêrdegêrde li pişta min heye weke çiyakî ya bahwer bike. Yanî dilê min rehet kê ji xala we hêja ye. Ez kengî bêdêya bê were. Nabê ne ebeden dilê min naşkênê. Ne wilo berxka min ê. Qurbana bejn û balê ku bes go qeherî bê. Go aciz bê ya sîdî. Bawer bike ji Xwedê go aciz bê. Rebbê min di serê min de derêxê carna. Vêce ez însankî bên ferah be ez doyî nakim. Ez çakêtê xwe li xwe kim û pantolonê xwe li xwe kim û derkevim ji derve ji xwe re heta bêhnayê ferah bê ne wilo berxa min ê. Ke wer çim te rûyê te maç kim. Were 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 te rûyê te maç kim berxika min ê. Tu jî destê maç ke wila. Maç ke. Ha wilo. Şerab rihê min pê re ya. Bawer bikin ji Xwedê. Ê rabê, xwarinê bidê bênamûs û kûçika û kûçikê li mala min razin bi qedr û qîmet, taştê ji wan re çêkê, nîskê ji wan re çêkê, ya bê mêvanê te ne, ber mêvanê te birçî neçin malê, heşek camêrê ku hatîn cemê ê qenc. Qurbana çavê wa roja dibê qehreman. Em haw haw wê jina te bikin. Bênamûsê bênamûs. Lê hed hat danîn şinkara birayê min. Hed şinkara hat danîn. Niha klîvê min jê were cem min. Ez û kirîvê xwe me pişt ji xwe re çibû. Min hatin ew in. Erê berxam heta bikin devê dêrî. Temam berxame temam. Qubanê. Çavê we tevde maç dikim. Silav û rêzê min ji we re. Xalo Ebû Reyan hat eine Video auf dich gemacht. Hast du gesehen? Na bi Xwedê keseba min nedîtiya. Çavê we baş dikim. Ez ê vegerim. Ez ê vegerim TikTokê kezeba min li bi awakî de. Zanê bi awakî de em ê vegerin bi karkî de û em nema zibal û mibalê min xwe re derbas nakin. Gonê li ser kofa me bê û li ser ewa me bê û însanê nîqaşê bê em ji wan û pê ve derbas nakin. Ê xeber û mebera û sixêfa û virde û wirde û herkêlî li awakî me xwe nas kir. Çavê we maç dikim mêvanê min hatin. Maçek herî mezin ji bo na we tev da û bi rastî dilê min cem we ye. Bawer bikin ji Xwedê Tawusî Melek. Ez ej we dikim. Silav û rêz kezeba.